Li vê dê temaşevaneke me xwişkekê Xwedê Teala jê razî bê pirsek kiriya em ê pirsa wê bersiv bidin. Gotiye keçike min e 5 salî ji ber nexweşiyê rehmet kir ma gelo feyda wê ji dê û bavê wê re li axiretê çi ye? Ev dê û bav wexta ku Xwedê Teala ev zaroka wa da wa kêfxweş bûn. Belê mo pê kêfxweş dibê. Wextê ku ji wa stan jî sebir kişandibin û li serê sebir kiribin. Erê dilê wa mehzûn bûbê, dil êş bûbin. Hêstir jî bila ji çavê wa hatibin. Xemgîn û mehzûn bûbin, dilê êşa bê, ew jî zerara wê nîne, ew jî şefqet û merhemetê ya. Lewra Pêxemberê Îslamê Muhammed Pêxember aleyhîsselatu wesselam wexta ku keça wî xeber şiyande ji bavê xwe re got were kurkê min î li ber mirinê ya, ez dixwazim tu werê. Pêxemberê me ewil neçû. Got herin selama li keça min bikin, bila sebir bike, xêra xwe ji Xwedê bixwaze, tişta ku Xwedê dabûyê wê ji stênê jî. Bê Xwedê çi da, çi stan esla wa. Neçû, neçû mala keça xwe û kurkê keça wê pêxember jî li ber mirinê ye. Neqla di dua pêxember dîsa xeber yanî keça wî dîsa şand got îleh bila werê. Aha. Got bila werê. Pêxemberê me vê neqlê tevlî eshabiyê got pêre bûn bê hinek pêre bûn bi hev re çûne mala keça xwe. Çû mala keça xwe rahişte nevîkê xwe rahişte kurik danî ser milê xwe û rihê kurik di ber sekerata de ye. Rih jê diçê. Li ser destê pêxember, li ser milê pêxember nevîkê wî, kurkê wî, kurê keçika wî ji rih didê. Pêxember aleyhissalatu vesselam hêstir rijandin. Hêstirê wî bariyan. Ashabiyekî Jê re çav hêstirê wî ket got ya Resûlê Xwedê ma tu jî. Yanî wilo jê re zaf xerîb û ecêb hat. Yanî çawa yanî ma tu jî digirî. Yanî gere tu negiriyana. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jê re got got ev ji rehmê û şefqetê ye. Ev ya ne guneh e, mo pê gunehkar nabe. Lê kengî gunehkar dibe wextê ku ew dê bav û êdî qîr qîrê bikin û bê mav çi bela bû û neperrûşka li rûyê xwe bidin û cilê xwe biqetênin, teniyê bi rûyê xwe ve bikin, pora xwe vekin û cilê xwe biqetênin û xwe li erdê bidin û ma ev çi bû û ev çi bela bû hate serê me, xwe neqayîl bikin ha ev guneh e. Lê belê dilşikestî bin, mehzûn bin, hêstirê xwe birjênin, tu guneh di wê de nîna, pê Xudan xêr dibin û ew zaroka wa jî înşallah ji wa re dibe menfîet û dibe bi izna Xwedê dibe şefaetkar ji dê û bavê xwe re. Xeyreke mezin jê re heye lê bi şertê ku li ser sebir kiribin.